Ev şahî hatî li dar xistin. Em hatin wek şahîkê. Em taybet ji hemê mikewîn an bêjin çi Siryan bê çi em bêjin mikewînê Kurd in Ereb in hemê mikewîna tevlî vê şahiyê dibin û em cejna wan jî pîroz dikin. Destpêka biharê wekî heştê adarê wekî rojê jin û ji xwe em her vê hêviyê de ne ku em her rojê xwe jî bikin heştê adarê di tekoşînê de, di rêxistinê de, di avakirinê de. Ji ber ku em di şexsê vê rojê de an jî di boneya vê rojê de Her berxwedan û tekoşîna jin ji bo asta rastî, wekhevî, maf û dozên ku ji bo civak ber bi demokrasiyê vherê, civak ber wekheviyê vherê, civak bi ber civak ber hebûna xwe veherê em wî bi wî şiklî em dest digirin. Na wekî hûn dibînin hemê jinê me, keçê me bi cilê xwenî Kurdî hatin li vir hazir dibin vê cejna jinê li hev pîroz dikin.